Di mijareke din de Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê bi serenavê Peymana Dehê Adarê şêweyên lihevkirinê ya ber bi Sûriyeke pirreng û nenavendî ve li Hola Zana ya li bajarê Qamişlo panêlek li dar xist. Endamên saziyên Rêveberiya Xweser, civaka sivîl, hiqûqnas, akademisyen, siyasetmedar, rojnamevan, mamoste, oldar û bawermend yên ji pêkhateyên Kantona Cizîrê beşdarî panêlê bûn. Di panêlê de endama Meclisa Giştî ya Mesedê Hediya Şemo diyar kir ku piştî ketina rejîma Be'es hikûmeta Şamê tevî nerazîbûn û lidarxistina gelek kongreyan danezaneke destûrî ragihand ku temsîla pêkhateyan nake. Ji aliyê xwe ve Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyan a Mesedê Hesen Mihemed Elî da xuyakirin ku eger hikûmeta Şamê nikaribe rewşê baş şîrove bike, mumkin e li Sûriyeyê alozî kûrtir bibe. Di dawiya panêlê de hat gotin ku divê hebûna pêkhateyan û projeya wan a netewa demokratîk bên parastin û xalên peymana dehê Adarê jî pêk werin. Her kes dizane heta wekî îroj ji dehê Adarê heta wekî îroroj her demî Rêveberiya Xweser gava tavêjê û gelek hevdîtin bi hikûmetê re hatin kirin lê heta wekî îroroj çi ti encam jê nînin û di wê hekê de jî ji bo ji bo em bêjin ji bo vê civînê de nerxandina me jî wê çi di aliyê de bê gelo ev tevlîbûn wê bi çi rengî bê tevlîn tevlîbûnekî ji bo em nav hikûmeta Bakur û em hikûmeta Şamê de em bihelin em bêjin ti xisûsiya herêmê em bêjin herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê taybetmendiya wê rêveberiya xweser bi çi rengî tevlî hikûmeta Şamê bibe yan jî saziyên vê dê wê tevlî saziyên wê dê bibin ji bo wê yekê em dibînin gelekî pêwîst e em bi vî rengî werin nîqaşkirin ji ber ku her kes zanê îrada Bakur û Rojhilatê Sûrî daxwaza wê ew hem xisûsiya xwe hem taybetmendiya xwe hem rêveberiya xweser hem îrada pêkhateyên ê herêmê xwe wek temsîla rêveberiya xweser di hemî saziya de tête pêk bîne. بعد سقوط النظام البعثي واستلام سلطة. لذلك الهدف هو إعادة الصياغة.